Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel Dembaş Godarên Hêja îro nehê Tirmeyê 2025 çarşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin, destpêk çend ser nûçeyên me. Rêber Apo bangek dîrokî kir. Banga dîrokî ya Rêber Apo di çepemeniya cîhanê de deng veda. Banga dîrokî bû manşete medyaya erebî û Tirkiye. Heyetêk dê sibe li Amedê bi otobîzan ber bi Başûrê Kurdistanê ve bi rê bikevin. Berê godarên hêja îro bi rastî jî rojeke gelekî girîng e û dîrokî ye. Em jî bi banga Rêber Apo bi aştî û civaka demokratîk dîrokî îro hat weşandin. Em banga Rêber Apo bi we re parve dikin. Dubare kerem bikin. Ji Rêber Apo banga dîrokî. Banga Rêber Apo bi vî rengî ye. Hevrêyên hêja, tevgera me ya xwe dispêre hevrêtiya komînalîst di rewşa xwe ya heyî û pirsgirêkên heyî de têkildarî rêyên çareserkirina pirsgirêkan, Dubare be jî ez ê bi nameyeke berfireh û şênber bersivên afirîner bidim we û vê yekê jî weke erkeke exlaqî dibînim. 27 Sibata 2025 an min banga Aştî û Civaka Demokratîk kir û ez hê jî vê bangê diparêzim. Di kongreya duwazdehan a fesîxkirina pkk de we bi berfirehî û awayekî pozîtîf bersiv da û ez vê helwesta we weke bersiveke dîrokî dinirxînim. Divê rewşa heyî weke encameke dîrokî û hêja were dîtin. Di vê navberê de keda hevalên ku bi rola xwe rabûne jî ew çend hêja û bi qîmet e. Dawiya hemû pêşketinên rû dan bi qasî ku veguhertineke dîrokî be, min Manîfestoya Civaka Demokratîk amade kir. Ev manîfesto weke serketina Manîfestoya Riya Şoreşa Kurdistanê ya 50 salî ye. Ne tenê ji bo civaka Kurd her wiha ez bawer im ku ji bo herêm û hêzên civaka gerdûnî jî xwedî heman naverokê ye. Ti fikarên min nînin ku ev yek mînakeke serketî ya kevneşopiya manîfestoya dîrokî ye. Dikarim eşkere bêjim, ev pêşketin encama hevdîtinên ku min li Îmraliyê pêk anîne. Ji bo ev hevdîtin li ser esasê îradeya azad de pêk werin, hewldan di asta herî jor de hatin nîşandan. Qonaxa heyî me neçarî derbasbûna gavên nû yên pratîk dike. Ev qonax û gavên wê yên pêwîst xwedî girîngiyeke dîrokî ne. Ji bo were fêmkirin û li gorî wê dilsozî bê nîşandan elzem e ku em pêş de biçin. Tevgera pkk ya xwe dispêre bidawîkirina înkara hebûnê û avakirina dewleteke cuda, stratejiya şerê rizgariya neteweyî hatiye bidawîkirin. Hebûn hate naskirin, lewma armanca sereke jî pêk hatiye. Ji ber vê miyadê xwe temam kir. Ji dervey vê rewş weke dubarekirin û xetimandin hate nirxandin. Wê dubarekirin û xetimînê rû bide. Li ser vî esasî wê rexne û xwerexnekirinên berfireh dewam bikin. Ji ber ku siyaset valabûnê qebûl nake, divê stratejiya bernameya bi sernavê Aştî û Civaka Demokratîk, siyaseta demokratîk weke taktîkeke bingehîn bi heqîqeta hevgirtî were dagirtin. Di wateya dîrokî de em behsa pêvajoya diyarkirina qederê dikin. Di rewşa heyî de danîna çekan bi dildarî û li ser hîmê hiqûqa xebata avakirina komîsyoneke berfireh û erkdar li nava parlamentoya Tirkiyê girîng e. Şertê ku gavên werin avêtin bi hasasiyet bin û ji mantiqê teng dûr bin. Ez dixwazim ku gavên bêne avêtin wê vala neçin. Ez vê samîmiyetê dibînim û bawer dikim. Lewma hewldan tên kirin ku derî bêne vekirin û gavên pratîk yên berbiçav bên avêtin. Fikrên ku ji aliyê min ve hatine pêşxistin weke sernav ev in. Bi cih anîna berpirsyariyê ji aliyê her kesî ve û pêkanîna armanca aştî û civaka demokratîk tenê bi xwegihandina perspektîfa entegrenasyonalîst a pozîtîf pêkan e. Ji hemû tiştên hatin gotin encama derdikeve. Pkk dest ji armanca avakirina dewlet netewê berdaye. Bi vê yekê re jî dest ji stratejiya şer berdaye. Ango dawî li hebûna xwe aniye. Di qonaxa heyî ya dîrokî de bendewarî hene ku ev rewş hê ber bi pêştetir ve were birin. Ji bo em xebatên meclîs û komîsyonê bi wate bikin, her wiha ji bo em fikarên raya giştî ji holê rakin, di çarçoveya sozên me dayî de divê berdana we ya çekan ji aliyê deverên pêwendîdar û raya giştî bi awayekî xwezayî were pêşwazîkirin. Avakirina mekanîzmaya berdana çekan wê pêvajoyê ber bi pêş de bibe. Ev wê bi dildarî bibe bidawîkirina şerê çekdarî û derbasbûna qonaxa hiqûqî û siyaseta demokratîk. Ev ne têkçûn e, berova jî divê weke serketineke dîrokî were nirxandin. Têkildarî berdana çekan wê rê û rêbaz bêne nîşandan û bi lezgînî werin pratîzekirin. Dema ku di bin sîwana parlamentoyê de ye wê tevî partiyên din ji bo ev pêvajo bi ser bikeve, erka bikeve ser milê xwe bi cih bîne. Di vê navberê de ji bo mijara azadiya min ku weke şert di hemû metnên biryaran de hatine diyarkirin dibêjim, hûn dizanin ku min tu carî azadiya xwe ya şexsî nekiriye pirsgirêk. Di maneya felsefî de jî azadiya şexsî ji civakê nabe were cudakirin. Bi azadiya şexsî civak û bi azadiya civakê jî şexs dikare azad bibe. Wê bi dilsozî pêwîstiya vê rastiyê pêk were. Ne bi çek lê baweriya min bi siyaset û aştiya civakê tê. Û ez bang li we dikim ku hûn vê rêgezê pratîze bikin. Rojên dawî bûyerên ku li herêmê pêk tên girîngî û lezgîniya vê gava me a dîrokî eşkere piştrast dikin. Têkildarî vê pêvajoyê ez bi kelecan li benda her cûre rexne, pêşniyar û piştgiriya we me. Ev nîqaş li tevahiya welêt, herêm û li ser asta gerdûnê nîşan me dide ku hêzên modernîteya demokratîk dibin xwedî bernameyeke teorîk û digihêjin qonaxeke nû ya stratejîk û taktîkî. Ji niha ve diyar dikim, ez di nava hewldanên amadekirinê de me û bi xweşbînî dikarim bêjim ku Ez bi kelecan û biryar im. Banga min ji bo dema pêş li ser esasê biryarên kongreyê û herî dawî nêrîn û pêşniyarên ku min di vê nivîsê de anîne ziman, em pêş de biçin û encamên serketî bi dest bixin. Di nava silav, hestkirin û hevrêtiyeke bê dawî de bimînin. 19 Hezîrana 2025 an. Abdullah Öcalan. Biz savaşla neler yapabileceğimizi gösterdik. Biz diyoruz ki sadece siyasetle sonuç alalım. Siyasetin barışçıl yöntemleri etkili bir biçimde devreye girsin. Belê guhdarên hêja banga Rêber Apo di medyaya dîjîtal de bû TT. Rêber Abdullah Ocalan di çarçoya banga Aştî û Civaka Demokratîk de bangeke dîrokî kir û ev bang a bi dîmen ji aliyê Ajansa Nûçeyan a Firatê ANF ve hate weşandin. Banga dîrokî ya ku di saet nihan de weşiya her kes li ber ekranên televîzyonê kom kir. Dîmenên Rêber Apo ên ku piştî 26 salan hatin weşandin di medyayê dîjîtal de jî eleqeyeke zêde dît. Banga dîrokî ya Rêber Apo li çar aliyên cîhanê deng veda û li Tirkiyeyê li ser platforma medyayê dîjîtal X'ê bû trend topîs TTT. Di dîmen de ên rûniştî ji çep çepê ber bi rastê ve Hamîlî Yildirim, ortê de Rêber Apo û kêlek de Veysî Aktaş ên li ser piyan ji çepê ber bi rast ve Engîn Atabay, Mahmût Yamalak, Zekî Bayhan û Omer Omer Hayrî Konar. Dixwazim hinek kala dîmenê Rêber Apo ji we re bikim. Di dîmenê de li ser Rêber Apo tîşortek rengê genim heye. Dikarim vê bi dildarî bibêjim ku di dîmen de tenduristiya Rêber Apo gelek baş xuya dike û zindî ye û her wiha bi kelecan jî xuya dike. Banga dîrokî ya bi dîmen a Rêber Abdullah Ocalan di çepemeniya Tirkiyeyê de ciheke berfireh girt. Çepemeniya Tirkiyeyê banga bi dîmen a Rêber Abdullah Ocalan wiha dît, Rojnameyê Yenî Yaşamê vaya banga dîrokî ya bi dîmen a Abdullah Ocalan. Gazete Oksîjen, piştî 26 salan ji Ocalan peyama bi dîmen a ewil. Artı gerçek, ji Ocalan banga bi dîmen ne ji hêza çekê lê ji hêza siyasetê bawer im. Evrensel, rojnameyê ser navê ji. Ocalan peyama bi dîmen û got, Ne ji hêza çekê lê ji hêza siyaset, siyaset û aştiya civakî bawer im. Ez bang dikim ku ew were bi cih anîn. Bir gün. Ji Abdullah Ocalan peyama bi dîmen qonaxa em gihîştinê ferz dike ku bi gavên nû bikeve pratîkê de. Gazete Pencere. Ji Rêberê pkk Abdullah Ocalan piştî 26 salan cara ewil daxuyaniyeke bi dîmen hat. Rojnameya Dunyayê jî banga dîrokî bi dîmen bi gotinên Abdullah Ocalan parve kir. Rojnameya Akşamê ji Îmraliyê peyama bi dîmen banga berdana çekan hate dubarekirin. T 24 piştî 26 salan ji Ocalan peyameke bi dîmen ne ji hêza çekan lê ji hêza siyasetê bawer im bangê wê Bang we dikim ku hûn jî vê rêgezê bixin meriyetê de. Rojnameya Cumhuriyetê ji Ocalan peyama bi dîmen di pêvajoyê de peyama lezgîniyê. Rojnameya Sözcüyê ji Îmraliyê dîmeneke nû ji Ocalan bangeke dîrokî hat. Rojnameya Hurriyetê Îmraliyê careke din banga berdana çekan kir. Milliyet ji Îmraliyê ji bo pkk bangeke nû. Meynet Haber ji Ocalan peyama bi dîmen. Malpera En Son Haber vîdyo û wêneyên Rêber Abdullah Ocalan û peyama wî parve kir. Haber Türk ji Ocalan peyama bi dîmen a heft deqeyan a Îmraliyê hatiye kişandin hate weşandin. Rojnameya Kararê ji Ocalan ji bo pkk banga berdana çekan ji hêza siyasetê bawer im. Rojnameya Postayê ji Îmraliyê banga bi dîmen a çekberdanê. Yeni Akit ji Îmraliyê dîmeneke nû ji bo pkk bangeke dîrokî. Rojnameya Aydınlık, beriya törena çekberdanê ya yazdehê Tirmehê ya pkk Birêz Abdullah Ocalan bangeke bi dîmen kir. Banga dîrokî ya Rêber Apo di çapemeniya cîhanê de gelekê deng veda. Ajansa herî mezin û bi tesîr a cîhanê Reutersê banga Rêber Apo ya dawî bi vê manşetê belav kir. Lîderê pkk biriya vîdeoyê radigihîne ku têkoşîna çekdarî li Tirkiyeyê bi dawî bûye. Nûçe bi kurtî wiha ye. Lîderê di zindanê de yê Partiya Karkerên Kurdistan pkk Abdullah Ocalan vê çarşemê biriya vîdeoyê ragihand ku şerê çekdariyê pkk yê li dijî dewleta Tirk bi dawî bûye û banga dersbûneke tam a nava siyaseta demokratîk kir. Reuters ji bo nûçeya xwe Firat Newsê weke çavkarî nîşan dide û dibêje lîderê pkk bang li Tirkiyeyê jî kiriye ku bi lezgînî komîsyonekê ava bike da ku bêçekbûnê û pêvajoya aştiyê ya berfireh birêve bibe. Malpera US News nûçeya xwe ya derbarê banga Îmraliyê de rasterast ji ajansa Reutersê wergirtiye û bi heman manşetê belav kir. Malper bi taybetî balê dikişîne vê tespîta di banga Rêber Apo û dibêje, Qonaxa şerê çekdarî bi dawî bû, ev ne windahiyek, berova jî destkeftiyeke dîrokî ye. Divê têkoşîna çekdarî bi dilxwazî bi dilxwazî were bi cih anîn qonaxa siyaseta demokratîk û hiqûqî rê bikeve. Malpera Radio France International jî banga Rêber Apo bi vê manşetê derxist pêş. Şefê pkk soz dide ku çekdanîn wê bi lezgînî pêk were. Nûçe wiha didome, Şefê Partiya Karkerên Kurdistan pkk Abdullah Ocalan biriya vîdeoyê daxuyaniyek da û got, Çekdanîn wê bi lezgînî were pêkanîn. Tişta li vir mijara gotinê ya derbasbûna ji qonaxa çekdarî ber bi ya siyaseta demokratîk û hiqûqî ye. Malpera Radyoya Navneteweyî ya Fransayê jî ji bo nûçeya xwe weke çavkanî Ajansa Mezopotamyayê nîşan daye. Rojnameya Hollandî De Telegrafê jî bi vê manşetê nûçeya li ser banga dawiya Rêber Apo weşand. Lîderê pkk Ocalan pêşbîniyê dike ku bêçekbûn wê bi lezgînî pêk were. Rojname bi riya nûçegîhanê xwe yê li Îstanbulê li ser mijarê van agahiyan radigihîne. Lîderê pkk Abdullah Ocalan ê zindanî radigihîne ku gerîla wê di nêz de çekên xwe deynin û got, Serdema têkoşîna çekdarî bi dawî bûye ev ne windahiyeke, destkeftiyeke dîrokî ye. Di peyama vîdeoyê de Ocalan xwest ji bo vênerîna pêvajoyê li Meclîsa Tirk komîsyonek were sazkirin. Vîdeoya ku tê texmînkirin meha borî hatiye qeydkirin tê gotin ku detayên. Bêçekbûnê wê bi lez werin diyarkirin û bikevin meriyetê de. Malpera televîzyona Euronews jî di beşa xwe ya tirkî de banga dawî ya li Îmraliyê bi vê manşetê parve kir. Peyama bi dîmen Abdullah Ocalan hat weşandin, pkk dawî li tevgera xwe aniye. Nûçe bi kurtî wiha ye, Beriya destpêkirina pêvajoya çekdanînê ku weke yazdehê vê mehê tê texmînkirin, lîderê pkk peyameke bi dîmen û deng belav kir. Ji sala 1999 an ve cara pêşî Ocalan bi vîdeoyê peyamekê dide. Lîderê pkk dibêje, tevgera pkk û stratejiya wê ya ku xwe dispêra şerê rizgariya neteweyî bi dawî dibe. Ocalan li ser awayiyê çekdanînê jî wiha axivî, Avakirina çerxên çekdanînê wê pêvajoyê ber bi pêş ve bibe, tişta tê kirin bi awayeke dilxwaz ji qonaxa têkoşîna çekdar derbasbûna qonaxa siyaseta demokratîk û hiqûqî ye. Ajansa nûçeyan a Alman Deutsche Welle jî di beşa xwe ya tirkî de banga dawî ya li Îmraliyê bi vê manşetê belav kir. Ji lîderê pkk Abdullah Ocalan piştî 26 salan vîdeoya pêşî çekan deynin. Ajans ji bangê van agahiyan dertîne pêş. Abdullah Ocalan dibêje, Ez ne ji hêza çekan lê ji jiyana siyasetê û aştiya civakî bawer dikim. Gavên tên avêtin wê ne bêkêr bin. Ez samîmiyetê dibînim û bê bê û jê bawer im. Belê guhdarên ji banga dîrokî ya Rêber Apo bû manşeta medyaya erebî jî banga dîrokî ya Rêber Apo di medyaya erebî de weke lezgîn hatiye dîtin û hat gotin ku wê qonaxeke nû ya karê siyasî dest pê bike. Îro di saet nihan de di çarçoya Banga Aştî û Civaka Demokratîk de banga dîrokî û bi dîmen ya Rêber Apo ji aliyê ajansa ANF ve hatiye weşandin. Banga dîrokî di demeke kurt de li seranserê cîhanê bi awayeke lezgîn belav bû û dengek mezin veda. Bi taybet jî di medya erebî de banga dîrokî ya Rêber Apo bi awayeke lezgîn belav bû û bû manşeta ajans û televîzyonan. Hinek manşetên di medya erebî weke nûçeya lezgîn derketin pêş wiha ye. Kanala Bagdad El-Yew, Rêber Ocalan dawî li xebata çekdarî ya dijî Tirkiyeyê anî. Kanala Ckeep News, Abdullah Ocalan balkêşa ser bal kişand ser pêwîstiya veguhestina têkoşîna çekdarî ya ji bo xebata siyasî. Ajansa Reuters ya Erebî Abdullah Ocalan di peyamek nû ya bi dîmen de banga pêngavek ber bi pêvajoya siyasî dike. Kanala Dîcle News, Abdullah Ocalan balkêşa ser bal kişand ser pêwîstiya veguhestina têkoşîna çekdarî ya ji bo xebata siyasî. Kanala Erebîye, Abdullah Ocalan dawî anîna xebata çekdarî ragihand. Kanala RT Erebî, Ez banga xwe ya 27 Sibatê diparêzim. Belê guhdarên hêja di van kêliyan de Ayşegül Doğan Berdevka dem Partiyê em niha berê xwe bidin Anqereyê daxuyanê em godar bikin em ê dîsa werin stûdyoya. Bi rengekî azad îfade bikin. Lazim e îrada gel wisa rêz jê re were nişandin. Ca de mafê hilbijartinê wisa rêz jê re were nişandin. Tercîhê însanan rêz were nişandin. Ji her kesê re mafê adaletê hebe. Ji bo me her kesî aştî hebe. Ji bo me hemiya demokrasî hebe. Yanê dema em dibêjin îşte em her tiştî hêsan dikin, pênaseya me hêsankirinê meqsed tê de ev e. Ji bo vê yekê em bang dikin ji bo partiyên siyasî jî. Ji bo vê yekê jî 11 Temmuz de de Silêmaniyê de Silêmaniyê de li gor biryarên kongreyê 11 Gulanê gava kar avitin ew ev gava şînber yên ka here avitin. Wisa hevserokê me jî û partiyên me yên bileşen hevserokê wan hevberdevkê wan wisa rêvebiriyê me ya navendî hevalê me yên vekîl û em wekû heyeta dem Partî em em ê yangizdê tirmehê. Bu ilk. Em ê gava destpêkê ev keliya dîrokî ji bo ku em bibin şahîdê wê ne em jî li wê derê bibin. Ji ev tenê ji bo me ne şahîdiyek e lê ew şahîdî ew taniqbûn berpirsyarî ji dide me ser milê me ciddiyetekî mezin la pêwîstî em vê berpirsyariyê xwe pêk bînin. Em pir ciddî nêzîkê vê meseleyê dibin em dibêjin ku her kes jî pêwîst e Ciddî nêzîk bibe. Ev tenê ne mesela dem Partiyê, em banga xwe cardin nû dikin di vê kêliyê dîrokî de. Îşte demekî ku gavek tê avetin ji bo ku çek êdî wisa bi dawî bibe. Yanî ev gav jî li gora mesaja Rêber Apo tê avetin. Di vê welatî de ji bo ku pirsgirêka Kurd bi rengekî wekhev adîl were çareserkirin, li ser hesîsê demokratîk kesên ku xwe berpirsyar dibînin lazim e wisa eynê wek ku hesasiyeta me nîşan bide. Yani bi hes ev ne tiştekî işte kî serket kî binket. İşte gelek kes wisa wek tasfiye wek tavîz penasê dikin bi nav dikin. Ev zimanekî vî rengê pêş dixin. Lazim e ev uslûb were guhartin, ev ziman retorîk were guhartin. Em dibînin ku rixmê hasasiyeta pêvajoyê hîna jî ev ziman tê tercîhkirin. Ev mesele bi vî zimanî çareser nabe û gelek salên derbasbûyî de ji me ev dît. Ji bo vê yekê jî zimanekî nû, nêzîkbûnekî nû, uslûbekî nû, hişmendiyekî nû pêwîst e. Em em dixwazin ku em vê dixwazin bibînin. Em dibînin ku di ev kêliyên dîrokî de tê vê wateyê ji bo civakê jî pir girîng e. Ji bo wê yekê jî ji bo derbasbûna siyaseta demokratîk ji bo derbaskirina siyaseta demokratîk çi pêwîst e lazim e ev mekanîzma tev werin birêxistinkirin. Ji bi qanûna lazim e wisa Bi guvenceyên bi ewlekariyên yên qanûnî lazim e ev firset were mayîndekirin. Û hevalên me hevalên me hêja û gelên Tirkiyê di ev kêliyên dîrokî de îşte me got daxuyaniyekê pir dîrokî hate dayîn. Ev ne ev ne wisa daxuyaniyekî tenê bo vir şinda jî berdewam bikin. Ev daxuyanîna li gora wêna pêwîst e wisa gav werin avitin. Em wisa bi lez vê pêvajoyê dişopînin. Em dibêjin ku ev pêvajo tenê ser pişta partiyê demê nehiştin. Em ji xwe bawer in. Em tecrûba xwe jî bawer in. Têkoşîna xwe hevbeş jî bawer in. Tirkiye ev meselekî Tirkiye gelekî krîtîk e. Her kes pêwîst e berpirsyarê bigire ser mila xwe. Her her kes jî tiştekî ku bike heye. Ji ber vê yekê jî tenê ji bo pirsgirêka Kurd ne, ji bona navnetewî jî ji bo wisa hevgirtinekî navnetewî jî ev yanî gavekî pir girîng e. Yine bir başka temennimiz. Dîsa daxwazeke me din. Ve çözüm deneyimlerinden bahsediyoruz. Ji ceribandinên çareseriyê yê dîtir yê cîhanê dîtir em qala wan jî dikin, em ji wan feyz digirin. Barış ve demokrasi. Li Tirkiyê modela çareseriyê ku pêş bikeve. Dünya literatürüne geçmesini. Em hez dikin ku ew jî derbasî lîteratûrê cîhanê bibe. Eşit bir kardeşlik. Ji bo biratiyekê wekhev, ji bo Ji bo demokrasî Tirkiyekê demokratîk wisa ev ev ji bo gelên Tirkiyê jî wê pir baş bibe wê bibe mînakekê di herêmê de. Ji bo gelên Tirkiyê jî lazim e demokrasiyê hemêz bikin. Lazim e Komara Tirkiyê ava bikin û vê pêvajo ji bo ku ser bikeve ew jî rola xwe bilîzin. Em di vî alî de berpirsyarî didin ser milê xwe, em cardî ji vî tiştî re amade ne. Em pir kêfxweş bûn û hatine, eger pirsê we hebin ez bi lez bigirim. Vîdeoyê birêz Ocalan hate parvakirin. Soruyu duymayanlar için tekrar edeceğim. Geçen tekrar etmeyi unutmuşum bu konuda özel olarak bir not iletildi. Ee, Sayın Öcalan'ın ikinci bir video mesajı olacak mı? Ee, 11 Temmuz'da Dibêje ku pirs heye, dibêje ku vîdeoyekî din wê were eşkerekirin. Agahiyekî me wisa nîne ku vîdeoyekî dîtir were eşkirin. Sizlerle paylaştık ve Em ê yanzdî tirmê herin Silêmaniyê, em ê li wî derê bin. Biz e, hem orada ev sahipleri var. Yani Irak Kürdistan Yanî ev herêma herêma adım orada. Herêma Kurdistanê ya Iraqê. PKK'nin katılımıyla gerçekleşecek. Ev grûbekî PKK'lî wê tevlê bibin û gavekî şînber wê were avetin. Ancak orada Lê belê li wê derê çi naverok heye agahiyê me jî tune ye. e, bu Yani agahiyê me tune ye di vê gav yani gav avitinê de çi naverok heye daxuyanî çi ye em tam nizanin. Ji birêz Ocalan wisa vîdeoyekî duyemîn nîne yani ez agahiyekî wisa ber destê min nîne ez nikarim vêne teyîd bikim. Buyurun. Evet, bir kadın arkadaşla devam edelim isterseniz. بەڵێ ئەوە لێدوانی ئایشەگوڵ دۆغان بوو وتەبێژی دەم پارتی سەبارەت بە پەیامە مێژوویە نوێکەی ڕێبەری گەلی کورد عەبدوڵا ئۆجەلان ئەڵبەتە چەند خاڵی گرنگی وروژان من بە کورتی ئاماژەیان پێ بدەم ئەو وتی پێویستە لە بەرامبەر ئەمەدا هەنگاو بنرێ پرۆسەکە هەموو لەسەر پشتی دەم. Belê guhdarên ji piştê daxuyanî Ayşegül Doğan em dîsa li stûdyoyê ne. Heyetêk di sibe li Amedê kom bibe û bi otobîzan ber bi Başûrê Kurdistanê ve bi rê bikeve. Heyetêk ku ji siyasetmedar, nûnerên rêxistinên sivîl, rewşenbîr û rojnamegeran pêk tê, ji bo merasima çek berdanê bişopînin dê sibe ji Amedê ber bi Başûrê Kurdistanê ve bi rê bikeve. Rêber Apo duyemîn banga dîrokî ya çek berdanê li gerîlayan kir. Piştî banga Rêber Apo tê payîn yazdehê tirmeyê komek gerîla li bajarê Silêmaniyê yê Başûrê Kurdistanê merasima çekberdanê ango şewitandina çekan bi daxuyaniyekê ji raya giştî re ragihîne. Tê gotin dê koma gerîla bang bike ku riya zemîna hiqûqî û siyaseta demokratîk li pêşiya wan bê vekirin. Ji bo şopandina merasimê jî dê gelek siyasetmedar û rewşenbîr ji Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê biçin Silêmaniyê. Bi pêşengiya dem Partiyê dê ev heyeta ku biçe Silêmaniyê rojnameger jî di nava wan de hene. Heyê ji hevserokên giştî yên partiyan, rêveberên partiyan, baroyan û nûnerên rêxistinên sivîl pêk tê. Dîsa Însiyatîfa Pêdiviya Min bi Aştiyê heye, Dayikên Şemiyê, malbatên Roboskiyê, malbatên Dihî Cotmehê, malbatên Pirsûsê û malbatên Geziyê jî hene. Ji gelên Suryan, Ermen, Çerkez, Ereb, Laz û Azerî jî li bendê ye törenê bişopînin. Her wiha zêdetirî sed rojnameger, nivîskar, rewşenbîr û parêzvanên mafê mirovan jî dê yekser törenê bişopînin. Heyet tê sibe li Amedê kom bibe û bi otobîzan ber bi Başûrê Kurdistanê ve bi rê bikeve. Tê gotin ku di nav heyetê de bi ser sed kesî cîh digirin. HTK ji welatên cuda ji bo Rêber ji bo banga Rêber Apo ji bo Rêber Apo re hevdîtinê bikin çûne Tirkiye. Siyasetmedaran Fransî Carlos Martez Bilong û rojnamevanê Japonî Yasut Kosî jî di heyetê de ne. Ev her du kes têkildarî mijarê ji Ajansa Mezopotamyayê re axivîn. Carlos Martez Bilong dibêje ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd li Tirkiyê mînaka herî baş Korsîka ye. Dema ku Fransayê xwest pirsgirêka Korsîka çareser bike qanûn derxist. Divê Tirkiye mînakên li cîhanê li ber çavan bigire û ewlehiya siyasî rêzgirtina ji bo îradeya demokratîk mîsoger bike. Divê garantiyek hebe hemû siyasetmedarên Kurd, Birêz Ocalan, gerîla û her kes azad bin. Rojnavan Yasûd Korîz jî bal kişand ser van xalan. Li Japonyayê Kurd jî, Birêz Ocalan û pkk jî baş nayên naskirin. Kurd li Japonya wekî penaber jî nayên qebûlkirin. Ev cudakariyek mezin e û nayên qebûlkirin. Min pirtûkên Birêz Abdullah Ocalan û nivîsên li ser wî xwendine. Ez Birêz Abdullah Ocalan weke Nelson Mandela û Che Guevara dibînim. Birêz Abdullah Ocalan pêvajoyek dîrokî daye destpêkirin, pkk jî çekan datîne, ev ji bo Tirkiye firsendeke dîrokî ye. Avakirina civakeke demokratîk xewn û xeyalê mirovaniyê ye. Ez ê biçim û van hemûyan li Japanyoyê, li Japonyayê vebêjim. Belê guhdarên hêja di vê rojê dîrokî de tiştên dîrokî jî tên pêş dikevê. Nûçeye de jî me behsê kiribû heyetek li sibe li Amedê biçin berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê li merasimê çekdanînê gerîlayan yê bişopînin li ser sed kesî însan dibêjin yê nivîskar ji rojnamevan û her wiha partî tê de hene û her wiha gelek nûçeyên ku derheqa di vê rojê dîrokî de derdikevin pêş û dengên ku derdikevin, peyamên ku derdikevin em ê di saetên pêş de dîsa bi we re parve bikin. Em jî her bi kêlî kêlî em vê rewşê, vê rew vê roja dîrokî, peyama dîrokî a Rêber Apo em dişopînin. Em ê niha dîsa berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê. Li wê derê gelekî mêvan jî hene her wiha xebat dimeşînin roja çekdanînê yazdehê vê mehê dibêjin sibe ne du sibe ji bo şopandinê gelek kes derdor li Başûrê Kurdistanê kom bûne û her wiha stûdyoya li wê derê mêvan in beşdar dibin rewşa dawî ya li herêmê vedibêjin. Em ê niha dîsa berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê. Ana xatirê we dem baş. یەکەم ئەمە پەیامێکی مێژووییە، لە ڕابردووە چەندان جار هەوڵی گفتوگۆ و چارەسەری ئاشتیانەی کێشەی کورد و دیموکراتیزە.